Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li gel Admiral Charles Brad Cooper civiya, Fermandarê Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkî Centcom. Admiralê Amerîkî û Serok Nêçîrvan Barzanî di hevdîtinê de behsa gelek mijarên girîng kirin bi taybetî metirsiya DAIŞ'ê û metirsiya terorê, herwiha behsa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê kirin. Nêçîrvan Barzanî spasiya xwe ji bo Amerîka anî ziman di piştgiriya Herêma Kurdistanê û şerê li dijî terorê de. Herwiha got ew girîngiyê didin hevkariya xurt bi Amerîka re, karê wan dibêje bi hev re berdewam dike ji bo ku aşîtî û aramiya herêmê bi hev re biparêzin. Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî axifî got, Banga pkk yan jî banga rêberê pkk, serokê pkk Abdullah Ocalan dibêje ne tenê ji bo pkk ev gotina wî ye. Dibêje banga çekdanîn û xwehilweşandinê hem HSD jî di nav de ye hem jî YPG di nav de ye. Yanî ne tenê pkk ev gotina wî ye. Bahçelî tehdîd kir, yanî Rojavayê Kurdistanê tehdîd kir û got, Eger rêkeftina dehê Adarê weke xwe neyê cîbicîkirin, wê Şam û Enqerê bi hev re mudaxeleya eskerî bikin. Rêkxistina Efûya Navdewletî Amnesty International ragihand ku hêzên hikûmeta Sûrî û çekdarên ser bi wê ve li Siwêda bi dehan welatiyên Duruzî gulebaran kirine, kuştine. Rêkxistina Efûyê dibêje wan hejmarek vîdyo bi dest xistine ku tê de 46 xelkê Duruzî bi awayekî rasterast hatine gulebarankirin û kuştin. Dibêje ew çekdarên cilên fermî yên artêşa Sûriyê li xwe kiribûn, li nava meydanan, meydanên giştî digeriyan, mal û dibistan li wê derê komkujî li dijî sivîlan kirine. Rêkxistina Efûya Navdewletî ji hikûmeta Sûriyê xwest ku çekdarên wan ên ku sûc kirine bêne girtin û cezakirin. Li taxa Someriyê jî li Şamê ku berê weke navenda karmend û alîgirên rejîma Esed hate naskirin, xelkê wê taxê bi darê zorê ji malên xwe têne derxistin. Tevî ku tu biryareke fermî tune ye jî lê hêzên emnî yên hikûmeta nû gefan li xelkê dixwin û dibêjin tenê li hemberî we Du roj mane yanî di nava 48 saetan de divê hûn malên xwe vala bikin. Li jêr gefê ne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Ev demeke dirêj e ji vekişîna rêkxistinê navdewletî ji kampên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê bi taybetî ji kampa Domîz mezintirîn kampa xelkê Rojava ye li vê derê li Başûrê Kurdistanê. Êdî rêkxistinên mafên mirovan, rêkxistinên civaka sivîl ji kampê derketibûn lê careke din vegeriyane kampê. Rêkxistineke navdewletî li wê derê ye li kampa Domîze niha. Ew gelek beşên cuda cuda yên ku hatibûne girtin vekirine bi taybetî navendên tenduristiyê weke meselen doktorên nexweşiyên zarokan li wir in, êdî yên jinan li wir in, nexweşiyên çav û nexweşiyên giştî. Berê ew girtî bûn yanî ew navend girtî bûn û doktor tune bûn rastî. Wê 48,000 kes li wê derê sûdê ji wê navenda tenduristî bibînin û Huner Reşîd peyamnêrê Rûdawê aslayîfek amade kiriye. Piştî vekêşana rêkxirawên Neteweyên Yekgirtî bo karûbarên penaber û awaran li kempa Dumîs û dîsan jî sercem kempên parêzgeha Duhokê, ew bingehên tenduristî yên ku Neteweyên Yekgirtî piştevanî lê dikir hatibûne dayexistin. Ev rû dubare Ji layê Rêkxirawa Hollywork ya Nêvdewletî ve hate karakirin ve ku rêwresmên vekirina vî bingehê tenduristî bo nêzîkî 48,000. 1000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li kempa Dumîs êk hate vekirin ve ku tê de çendîn birgên cûra û cûr di rêwresmên vekirinê de hatine pêşkêşkirin ku bi amadebûna Diktor Efrasiyab Rêveberê Giştî yê Tenduristiya Parêzgeha Duhokê berwasa çendîn kese diyên diyên deverê. Herwesa ew taqîgeh û dîsan jî xizmetguzariyên di nava vê bêjin bingehên tenduristî de hatine vekirin. Bo zanyarên zêdetir Rêveberê Giştî yê Rêkxirawa Hollywork ya Cîhanî Merz Botrus bo Rûdaw zanyariyên zêdetir dane diyarkirin. المستوصف ده الوحيد اللي يعتبر في المكان هنا. Ev navenda tekane ya tenduristiya li vê derê. Xizmetên me yên cuda hene, klînîk hene, pisporiyên nexweşiyên jinan, nexweşiyên giştî yên zarokan, nêzîk jî bi beşa çavan bê vekirin û em plan dikin beşa diranan jî vebikin. Taqîgeheke me heye ku gelek pişkinînan dike. اللي بيميز المكان المختبر احنا بنقدم فحوصات كتيرة هنا. Dîsan piştî vekêşana van rêkxirawan ku ew bargiraniya ketiye ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo dabînkirina van xizmetguzariyan bo aware û penaberan, her wesa cêbecênekirina ya bijîn îtîfaq û anku rêkkeftina Şingalê bûye eger ku bargiraniyeke zêdetir kevîte ser milên hikûmetê, lewma jî Qaymeqamê Qeza Sêmêlê Xelîl Mehmûd da diyarkirin ka vekirina vê bingehê tenduristî çend bar sivikiyeke bo qeza Sêmêlê. Ew îtîfaqatê li gel hikûmeta federalî hatine kirinê bi taybetî bo bo Şingarê, îtîfaqa Şingarê heta nûke bi nûdê di wê pîj rengekê pêgîrî li ji layê hikûmeta federalî ve nehate kirinê. Ji ber hindê munezematê ku ser Neteweyê Êkgirtî ve ji pitiriya wan sehb bîn hem li Herêma Kurdistanê û taybetî kempa û ew awara û penaberê derveyî kempa ew xedematê berî hingê me îşaret di kelîma xwe da ku supasiya wan dikim rastî harîkar bîne belê piştî zivirîn ve mixabinî ve dê bêjin yanî guhdariya hindê kir ku ev xelke mihtacî hindê nîne êdî harîkarî li gel bê dikirinê ji ber hindê yanî bargirineka mezin ser hikûmetê peyda bî. We ev rêkxirawe nû hate ku ev ev bingehê tenduristî kara kir û xizmetê tê ve bikin û xizmeta penaberê vê kempê bikin. Ekîd barsivikiyeka gelek mezin e bo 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 me wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Di nava vî bingehê tenduristî de ji bilî layanê tenduristî wekû layanê derûnî jî û herwesa çavdana nivîşkanan bi dabînkirina ew ê Xizmetguzariya derûnî dê bi wan hête pêşkêşkirin û li ber e ev bingehe di xizmeta penaberan de bîtin û herwesa yên nava kempê de û ew ên derveyî kempê wekû aware li parêzgeha Duhokê. Em ê niha behsa xwendekarên serkeftî bikin yên Kurd. Yek ji wan xwendekaran ji Efrînê ye, Sara Fayîq Mihemed e. Ji xwe re hesab bikin, li seranserê hemû Sûriyê di bekalorya zanistî de yekemîn derketiye. 270 ji 270 aniye. Bravo, serkeftin be. Her hebî bi rastî. Kêfa me tê temaşevanên hêja dema ku em keç û kurên xwe di xwendinê de serkeftî dibînin. Em girîngiyê didin wan jî bi rastî. Sara ji ku derê ye? Ji gundê Cilbirê ye, gundekî Efrînê ye. Li ser asta Sûriyê min got yekemîn derket. Got, Wê planeke baş ji bo xwendina xwe danîbû. Ev ji bo we xwendekaran jî gelekî girîng e. Ji bo xwendinê planeke baş deynin. Dibêje wê gelek lêkolîn jî dikirin. Her wiha got, Her kesek eger bixwaze, binêrin ev gelekî girîng e. Her kesekî yan jî keseke ku bixwaze di xwendina xwe de yekemîn be, Dibêje her kes dikare weke min yekem derkeve. Ew haye bi rastî yanî. Kî bixwîne dikare yekem be. Yanî meselen madam doktor hene tu dikarî doktor bî, madam muhendis hene dikarî muhendis bî, madam hine kes hene di NASA de kar dikin dikarî tu jî di NASA de kar bikî. Yanî her kes dikare dema bixwaze pêk bîne yanî bigihê armanca xwe. Ev Sara bû xelka Efrînê ye, min got li seranserê Sûriyê di bekalorya elmî, bekaroya zanistî de yekemî derket. Berdewam dikim. Kardo Yusuf Osê jî heye, xwendekarekî ji bajarê Qamişlo ye, ew jî li ser asta parêzgeha Hesekê ku tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye, di bekalorya de yekem derket. Ji bo te jî pîroz be. Wî beşê zanistî xwendiye, 99 point danzdeh bi dest xistiye. Ji xwe re hesab bikin. Ez Kardosê ji bajarê Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê. Ez talibê bekelorya bûm. Ez necihîm bi elametek 238 ey not û nehişt sedî. Bi rastî yanî saleke gelekî dirêj bû, saleke gelekî yanî gelek pirsgirêk hebûn bes yanî ku îrade hebe yanî hem tişt sehel e. Taban bekelorya min beşê ilmî bû. Ez dixwazim seclînim tib beşerî. Û nesîha min ji ji ciwana re no ber îrada xwendinê cem wan hebe ji ber ku ev tiştekî gelekî giring e ji bo pêşketina pêşketina welatê we pêşketina ji bo nefsa we jî. Taban rola ehlê min jî gelekî giring bû cam û bavê me û yanî tiştê hey ji bo me qedimandin. Bi rastî yanî rola we gelkî gelkî giring bû. Xwendina me programekî mueyen nebû bes teqrîben neqeba heşt neh saeta di rojê de. Taban programê min çawa bû yanî ehdafê yewmî bûn. Divê ez vê hedefî di vê di filan rojê de xilas bikim û wilo bû program. Û ez ê yekemîn ser Muhafeza Hesekê. Niha jî dora xwendekarên serkeftî ye li Almanya li bajarê Bremenê 45 xwendekarên beş û astên cuda ji aliya aliyê Rêkxistina Partiya El-Wehdê ve hatine xelatkirin. Partiya El-Wehdê her demê bi wê çalakiya xelatkirina wan xwendekaran radibe. Di şahiya xelatkirina xwendekaran de malbatên wan hem beşdar bûn hem jî li kêleka pêşkêşkirina xelatan, stran û dîlanên kurdî jî hatine pêşkêşkirin. Li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê rawestin ji kerema xwe. Bi rastî ez îro gelek kêfxweş bûm ku ez jî wek xwendekarek hatim xelatkirin. Çalakiyên wisa bi taybetî li Ewropa cihê spasiyê ne û ev tê wê wateyê ku çendî zanîn û pêşketin di xwendinê de cihê rêz û pîrozkirinê ye. Ez li hemûyan pîroz dikim û li hemû kesên ku vê çalakiyê rabûne ez spasiya wan tevan dikim. Welatekî ji hemiya re bê. Ev xisûsiyetê van tewaif û qewmiyat û netew. Kurd yê ku li astê bekelorya, abîtûa, li bajarê Bremen serkeftina pîroz dikin. Her wiha derçûyên zanîngehên Ewropî û bi taybet ê li Elmanya wan jî pîroz dikin. Bêguman xwendin ew jî yek ji şêweyên xebatê ne. Em ji xebatkarên xwe yê di vî warî de pîroz dikin.